Silav. Roja we teva bi xêr hevalên hêja û delal wek ku ji min xwestî we digot ka qenaleke xwe YouTubeê çê bike. Va me qenala YouTubeê çê kir û va me kontenta xwe jî ya YouTubeê anî. Ez bi rastî gelek raman bûm gelo ez ê ser vê YouTubeê çi bikim çi nekim. Lê ez têgihiştim min got ka ez dixwazim Karê ku ez li ser Instagramê dikim em ê ji we re ser YouTubeê bikin. Ji min re layka çêk. Na em disekine wek YouTuber a bêjin. Subscribeê çêkin û layka çêkin û komenta çêkin û wî zingilî pêxin. Okay? Hevalên hêja me yek têkê bistêne û cilê me yî ser şîini gihane Kampa dûr ji xwe wa vekin. Bi rastî nû re gihane û hîna em nedîtine. Hîna xwe re vekin ha. Lê xweşik e. Wa keça min ji wî alî ve dibe kê dibe ya min e tu dibê qey zanî bê çi dindiroyê kî de ye. Hello. Hello keça min tu bi xêr hatî. Ka meyzênin ev tişta xweşikî nazikî delalî ya kî ye lê lê. Lê lê bi rastî kirasê wê ye ha. Min ez kir. Ê ev çi ye? Ê ev kî ye? Ê keçên kirasê kî ye lê lê kaş xwe lê bêzin yatî. Bi rastî nû biregihane. Aw ma hevqa tiryayê dirêje law. Ji ku zanim. Bi rastî em nû gihane nû re ez divekim lê va me pêşî we kir. Kam yeke dî jî mêzê min. Şteke cem her xwe ka. Ya te wî neman belê welê vayek diye we. Hevalên hêja berî gozdiya şanî we dim zanî zê çi şanî we dim. Ez îro ves pêrabûm deriyê min lê ket min ev vekiriye bi rastî. Lê deriyê min lê ket kepsem we rast kim. Ka. Hevalên hêja bi rastî îro ez rabûm deriyê min lê ket min meyzem got ka bê ev çi ye ez meyzênim vayî ye tiştê min ê şîin dîse gihane ev gihabû kengî min kiriya kengî veya ji kîja rojê ve ez bi rastî ez nizanim lê ema weke gotbêjê ev jî hatibû ka bê ev jî berî çend sala hawlo hûn pê zanin man ez ji nav mala me ez pê xwarinê çêdikim her tiştî çêdikim erê ya Werin ez ê we berxa ji wer gurînim berxa berxa pêz goştê pêzê ji we re kelênim. Erê na xwe wer kerem bikin. Ha bi sibse tiştine dî jî hene min ji bîr nekin ev jî. Xwedê we kal ev çi ez nizanim bêm çi kiriye. Ez nizanim. Gereke yanî halo ye. Xwe zê dilê bi zeytûna yanî li şalê nazika nazidar. Zeytûna tişta û mişta û ew virdi wirdi hîr mîr ê ev çi ye. Û ev jî yeke weke wê ye bisekinin. Ev jî yeke weke wê ye. Û de kam herin tişta herî talî jî em vê jî ji we re vekin û bes xelas me serê we êşan ne? Ne rast e xebera min ne. Ev yek û du do û her sê. Ê ev çi ye? Ev ya min e. Ê ev kî ye? Dibêjin dibê goştê. Wî dibê goşt. La belem ketiye ser goşt ev kiras e la. Wa hate bîram bi xwedî. Çiqa xweşik e. Ez ê suretê xwe li ser Instagramê bigirim û zê ji we re ser Instagramê daxim. Amade bin. Like û komentê xwe ji min re çêkin. Subscribe min YouTubeê jî çêkin û min bimênin di xêr û xweşiyê de hevalê min î Kurdî hêja û delal. Bi xatirê we.